Türkiye leze diket ku derziya Covid-19 belav bike. Miruvên 6 salê û yên pêheltir nuke tên derzî kirin. Lêkê masiya derziyan heye ji ber ku Çîn ew çend cara derziyan gîrû diket û Türkiye hema xwe tenê pêhêviya derziya Çînê hêlaye. Türkiye bi tevahî bi derziya Çînê ve girêdayî ew nebû beşek ji grupa rêxistina saxlemiya cîhanê. Ew di nav lîsteya pêştiyan da nîne û Çîn dikare derziyan heşta girû bike û ez bêjim Çîn vê wek givaşan bikartîne. Türkiye ti meha 11 da ti gel Çînê peymanek imza kir ku 100 milyon dozên vaksîna Sinovac Covid bikire. Di hevdîtineka wê davî da ti gel Wezîrê Derveyî Çînê Serokkomarê Türk Recep Tayyip Erdoğan behsê pirsgirêka radestkirina derziyan kir û got Türkiye heşta jî li benda radestkirina 5 milyon derziyên meha Şibatê ye. Direngmayîna derziyan gumanan zêde dike ku Pekîn derziyan bikartîne ku givaşan li Enqereyê bike, da ku dijberên Uygur yên li Türkiye dijîn radestê wan bike. Pirsa sereke li Türkiye ev bû ku em çima derziya Çînê dikirin ji ber ku kampanyên Rojava cîranê me ne. Hemî cîranên me yên Awropî van derziyan dikirin. Em çima vê hilbijêrin? Têgihîştina vê zahmet e. Yani ez dibêjim li Türkiye derbarê Çînê de ji mêj ve ramanên nebaş hene. Pirs hene ku çima Rusyayê vaksîna xwe ya Sputnik ve nedaye Türkiye. Ji ber pesnê Erdoğan ku têkiliyek baş dike serokê Rusyayê Vladimir Putin heye. Ew nîqaşan heti dema peketiyên Türkiye zêde dibin derdikevin. Piştî Türkiye bergiriyên pandemiyê sıst kirin û destur da xwaringeh û bar vebin zêdebûn çêbû. Hatta Erdoğanê li seranserê welatî kongreyên partiya xwe li dar xistin û bû sedema rexne û tirsên encaman wê. Damgasını vuran terör meselesiyle Istanbul is in the worst situation now. İstanbul niha di rewşek xirabtir de ye. Wekî hevkarên me gotî piraniya nivînên lênerîna giran niha tijîne. Her wiha pisporên saxlemiyê ew ê bifetisin. Ew ji xwe hatine fetisandin. Bi vê rewşanû ew ê sîstema saxlemiyê pirtir giran bibe. Erdoğan dibêje ku dê belgirî ji nû ve bihêndanîn. Lê dîsa jî îddia dike ku Türkiye bu demsala geştariyê ya girîng de amade be. Lê bi zêdebûna pêketiyan û gîrîbûna derziyên ji Çînê çavdêr dibêjin ku baweriya Enqerê ya Pekînê ve dikare bibe qumarek xeternak û ser Türkiye giran raweste.